Til Hasil û Til Eran du gundên Kurdan li rojhilatê Helebê ne. Kurdên wan her du gundan di serdema rejîma Be'es û Nusrayê de li ber xwe da. Di tîrmeha sala 2013 de Nusra êrîşî van her du gundên Kurdan kir û 50 Kurd şehîd xistin. Doh jî hêzên ewlekariyê yên hikûmeta veguhêz a Sûriyê bi ser gund de girt, 10 ciwanên gund girtin û jinên Kurd jî êşkence kirin. Ev bûyer heman hişmendiya Nusra ya komkujiya tîrmeha sala 2013 tîne bîra Kurdan. Til Eran û Til Hasil du bajarokên ku di riyê çewsandin û tunekirina nasnameya Kurdî de xwedî roleke mezin bûn. Til Eran di gel Til Hasilê de ku li başûrê rojhilatê Helebê dikeve û ev her du bajarok yek ji kevintirîn wargehên Kurdan li herêmê ye. Berî krîza Sûriyê bi deh hezaran Kurd û her wiha komên din ên etnîkî lê dijiyan. Di salên desthilatdariya rejîma Be'sê de şîniyên van her du bajaran rastî zextên li ser nasname û çanda Kurdî hatin. Lê bûyera herî xwînî di dîroka bajarokan de di dawiya tîrmeha 2013 de qewimî. Wê demê Cebhet Nusra ango Heyet Tehrîr Şam piştî êrîşa bi YPG'ê re êrîşeke berfireh li ser Til Eran û Til Hasilê da destpêkirin. Hate ragihandin ku di êrîşan de di nav de jin, zarok û kal û pîr nêzîkî 50 sivîlên Kurd şehîd bûn. Ev jî ji bilî revandina bi dehan sivîlan. Bi hezaran şînî neçar man ku ji malê xwe birevin. Li rex vê jî komên çekdar ew her du dever talan kirin û mal û milkan şewitandin û gelek sivîlan winda bûn. Bûyera herî dawî jî beriya du rojan ew e ku hêzên ewlehiyê yên hikûmeta vekuhêz a Sûriyê bi ser gundê Til Erran de girt. Dora 200 erebeyên zirxî û bi dehan leşkerî tevlî serdegirtina li Erranê bû. Di nav wan de motorsaykilên bi çek jî hebûn. Çembereke ewlehiyê hat dayîn û rêyên ketin û derketinê ên bajar hatin girtin. Di heman demê de 10 ciwanên Kurd hatin revandin. Di dema serdegirtinan de gelek jinên Kurd rastî êrîşan hatin. Di encamê de Nizha Hemkî birîndar bû. Di bandora van bûyeran di bîrdanka şîniyên herêmê de mane ku gelek ji wan heta piştî salan jî nikarîn vegerin jiyana xwe ya asayî. Çekdêr diyar dikin ku serdegirtin û êrîşên dawî yên li ser jinên Kurd hestên tirsê di nava şîniyên her du bajarokan de nû kiriye. Her wiha eşkere kin ku her du binpêkirinên nû yên li dijî sivîlan dê dabeşbûna civakî kûrtir bike û rewşa li başûrê Sûriyê bêtir aloz bike.